Navenda Çand û Huner li Serêkaniyê dest bi çalakiyên heftiya hunerî kirin. Vekirina van çalakiya bi nîşandana tabloyekê ji kelepûra çanda kurdî û erebî wêneyeke zindî jiyana kurd û ereban hatin pêşkêşkirin. Her wiha alavên kutkar û çêkirina xwarinê de bi kar dianîn. Fatmê Ehmed, endama Navenda Çand û Huner ji me re bêtir axivî. Rastî biryarek hatibû ku heftiya hunerî li ser mistewa kantonê giştî dest pê bike. Ji xwe em bajarê duyemîn me dest pê kirî. Pêşiya me Dirbêsiyê dest pê kir. Piştre em va me dest pê kirî. Ji xwe em yanî em ketine tevgerê heye yanî em bêjin 20 rokî wilo em ketine tevgerê. Yanî ser esasî destpêkê me komîta amadekar me hazir kirî û ji pênc kesa her yek karê wî me zelal kir her yek bi kar rabe. Me program hazir kirî ser esasê şeş roja. Ji xwe roja a ewilî wê iftîtahiya konê folklorê. Ji xwe konê folklor çi tişt eşyayê folklor hebe me xistiyê dest pê bikî ji nanê sêlê. Taban nanê sêlê jî arvan anînin û hin jin jî anînin lê dixînin. Cem me genim genim çawa li destar dixînin destar jî hazir anînin. Meşk anînin ji bo meşk ciyê ê Rûnê erebî û a ciyê ê dew ê dew çê dikin. Wek te dî yanî heya deve ji me deve jî anînin. Av ciyê avê ê berê çawa ji bîrê derdixînin wek destê wê û çawa av dimeşe wek wek saqiye yanî wilo çêkirin ew jî anînin. Ji xwe wek sinevîzyonekê çûçik jî anînin ew jî çi çanda erebî çanda kurdî û çanda heya a siryanî jî wek sinevîzyonekê hazir kirin sûretê wê ew ê jî erd kirin bin kon erd dike. Ji xwe cercere anînin û ka avya kayê çê dike ew jî hazir kirinin. Yanî gelek tiştê folklorî ê hûrik jî gelek jî ew jî hazir bûn sûret hazir kirin. Cilê ê erebî çanda ereba cilê çanda kurdî jî ew jî hazir kirin. Jin jî rûniştîn wek te dî jin jî heya yanî tişkî hey çêkirinin. Jin di bin kon kar dikin. Ê dew çê dike, ê gendim çê dike, ê nan lê dixîne. Ser vî esasa hanê ê îro iftîtahê dest pê kir. Jin kar dikirin bi rengekî asayî ji bo amadekirina xwarinê, hinek ji wan genim û nîsk dihêran. Helîma qîza çolû me ji vayî re dibê cûnî û vaya genim e. Em kê bikin heyîr ji bo em çêkin ji bo wê bixwin û em dan dikutin û em di me kutê xwe lê dixin û di ber re jî distirîn. Danê me ye. Destî me ye em jê bixwin Dimdan û Remezan û danê me ye Bestî me ye tîrê têknêkî û em ê têxin biroşek wilo dora wê giş arî û li ser ar îca em ê giş çêkin em ê varekin teştek wilo wê sar bibe û em ê hinek av û bûz têxêne û îca em ê wê bixwin çi xweş e gelekî xweş e. Ana giş bûyî ne xweş e tiştê xwe. Ana meyîr meselen nanê sêlê birxul li ser destar giş dihêrandin xweş bû ha ne weke ana giş li ser karebî. Vê derê destar dihêrim ji bo nîskê şorba. Kine şîv dixwin pê şîv derbas kirine yanî xweş e ê berê qedîm e. Yanî em tim dixwazin ê xwe ê berê qedîm derxin em ê û va nanê sêlê va şorbê kê meyîrê ji bo meyîrê dan. Vaya ji bo birxur bihêrê va jê re dibê destar. Tiştê herî balkêş bû ku jin nanê sêlê li ser riya kevin lê dixist. Bedriya min. Erê wela em nanê sêlê lê dixin. Me sêl anî û agir û şixulê xwe yî berê em vedigerînin û nanekî em lê dixin û tu dibînî maşallah çi nanî em lê dixin û ji bo xatirê hevalê me giş bixwin û bibînin em çi nanî lê dixin. Wela me hevîr kiriye û me sêla xwe anî û me text anî û em nan lê dixînin. Tiştê esarê me yî berê ê kevn e û em dixwazin her kes bibîne em ev nan lê xistî ji bo xatirê hevalê me jî giştik bibînin em çi nanî lê dixînin. Tiştê berê û maşallah tu dora xwe dibînî miletê me jî zehf hatin vî tiştî dibînin tiştekî pir xweş e. Ev çalakî ne bi tenê li vir bi dawî hat. Piştre şanoyeke bi navê Qirîna Kêyê û tabloyeke li ser jinê li dar ket û hinek stran û muzîk û helbest hatin pêşkêşkirin. Aryana Mihemed Elî, One FM, Serêkanî.